Du Kongrekî Çapemeniyê de nûnera Kongreya Niştimanî Kurdistanî keneke piştî hevdîtina wê bi hinek partiyên siyasî Rojava bi bilind nerxan ew destkeftiyên Rojavayê Kurdistanê hatine bidestxistin. Em vê pêşketinên Rojava wek keneke wek numunek ji bo sê parçeyê Kurdistan din dibînin. Yani pêşxistina projeya demokrasiyê tiştekî li vir tên avakirin di çerçeva federalizma demokratîk em dibêjin sînorê Rojavayê ve bi sînor nemîne ew ê bibe mînak hem ji bo çar parçeyê Kurdistan hem ji bo tevaya rojhilata navîn. Em vêya wek gaveke mezin serbilandayê di hest û bîr û baweriyên welatparêziyê de dibînin. Li ser axa pîroz sîstemeke demokratîk bê avakirin ev ji bo me nirxekî bilind e wek keneke. Du Kongre de nûnera keneke Nîlover Kûç bang li hemû gelên Rojava û Bakurê Sûriyayê kir ta got xwedî li van destskeftiyan derkevin û beşdarî hilbijartinên 22 Eylûlê bibin. Bang hemû xelkê xwe li Rojava û Bakurê Sûriya bi giştî dikin. Wek erkeke welatparêzî, wek bawerî bîr û baweriya ji bo demokrasiyê pêşxistina sîstema federalizma demokratîk de xwedî erk bibînin. û hilbijartinekî di pêşerojê de di rojeva siyaseta ve de nava gelê virdayan li xwedî derkevin. Bi taybet em bang dikin xelkê me beşdarê hilbijartinên komûna bibin. Hêja gotinê got hilbijartinên 22 Eylûlê ji bo avakirina komîna ye. Ulgorî sîstema federalizma demokratîk komîn dendika vê sîstemê ye. Dara berekat, Kurdsat News, Qamişlo.